Rejîma Esed berdewam e di fişarên xwe de bi hemî awayî li ser sivîl û şoreşgerên Der'ayê de. Rejîm îdî rê nade miletê sivîl yan şervanên berê di nava Artêşa Azad de lê parêzgeha Der'ayê dest bi mal û milkê xwe bidin. Ew jî bi ermanca tenikkirina tevgerê li ser şoreşê û bihêzkirina dorpêçkirina xwe ya ewlehî lê wê parêzgehê. Çalakvanên xwecehî yên Der'ayê dane zanîn ku dezgehên rejîma Esed dest danîne ser malên gelek ji xelkên sivîl yên ku tevlî şoreşê bûne û hinek ji wan ku di nava encûmenên xwecehî û dezgehên alîkariyan ji bo milet de ne. Çalakvanan her wiha dane zanîn ku rejîma Esed dest danîne li ser malên veguhêz û neveguhêz yên serkirde yan endamên berê yên Artêşa Azad Çi kesên ku di bajêr de mabûn yan jî digel penaberan koçber bûne lê navçeyên Bakurê Sûriyê. Dezgehên rejîmê xelkê Der'ayê û şoreşgeran neçar dike di kirîn û firoştina her mulkekî xwe de û rezamendiya emnî an ku ewlehî ji dezgehên ewlehî yên rejîmê werbigirin û ew rezamendî nade kesekî ku tevlî hêzên rejîma Esed nebin. Hevdemî wê yekê rejîm fişarê dike li ser milet û kesên şoreşger û bi dehan operasyonên girtinê û revandinê lê parêzgeha Der'ayê encam daye. Ji aliyê xwe ve Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê tekez kir ku bi awayekî rojane rejîm fişarê dike ser sivîlan lê navçeyên ku rejîmê dagîr kirine û destê xwe danîne ser malên welatiyan û piştî heşt salan ji şoreşê Hê jî rejîm bi heman hizir û eqliyetê li dijî miletê Sûriyê reftar dike. Piştî destdanîna rejîmê li ser başûrê Sûriyê, yekser biryara destdanînê li ser mal û milkên hinek kesayetiyên bajêr derxist û di nav wan de jî jin û pizîşk û rojnamevan û sivîl jî hene. Ew jî bi bihaneya ku ew kes ne terorîst in.